Ji egerê berdewamiya bordûmanên balafirên Tirkiye li ser gundê sinûrê qeza Amêdiyê zerarê zorên madî bi xelkê wan gunda keftiye. Salane li vî demî de dehan corên derametî û keskatî û fêqî pir dibûn li bazaran deverê de. Lê di ev sala de hîç berhemekê wan gunda neketiye di bazaran de û ew renc û zehmeta gundnişînan bi rez û baxên xwe ve birîn, sercemê wan bi hew re çû ku ev êke bû egerê wê yekê zerareka zora madî bi wan gundnişînan bikevin. Gundên me em neyêrên xelkek biçîtin şûl biket bi xwe jiyana xwe pê birêve bibetin ji egerê bondûbarankirina van dewletên me yê cîran. Em hez dikin ev e nemêtin da xelkek dest bi jiyana xwe biketin û bişêtin şûlê xwe li gundiya biketin. Eger sibayê wekî evroke qeyranek jî bête kirin da her xelk yê serketî bî jiyana xwe de. Xelkên gundan wê yekê dene diyar kirin. Eger ev bordûmane berdewam bî êdî bi yekcarî di desta ji gundên xwe berden û ev hêke dê bîte kêmiya sercem derametî li nav bazaran de. Sebeb firoke ne. Vê gavê eke ez hesab bikeyn yanî salane milyara xelk zerermend bîtin li van çûl û çiya simaq û meselen ca her dahatekê li çiyayê hebîtin yanî zerereka mezin ya li xelkê me dibî sebebê şer û aloziyê van herduka. Belê rastî wesa ye ku xelkê gunda vê qeyranê de alemê berê xwe dabû gunda bi xwe zevî û razê baxê xwe şîn kiribûn û Şîna ku mîna betal çibûn zeviyê xwe tiştê xwe razê xwe sexbêr kiribûn ku bi xwe berhemekê dihatekê lê firoşin payîze wextê berhemê we ku bête firotin. Bes lê mixabin ber teyarên tirka ku rojane qesfê li menteqê di me diketin alem neşê pişte pişte gund ser gundê xwe û alemê tirsek ku ketiye dilî de tu neşê sibehî tu hewceyî kese pola bî bi xwe polekê bey an alemek bête hayî te tu neşê şê xelkî bey beye menteqê. Ta niha dehan hawelatî bûyne qurbaniyê bordumanê balafirên Tirkiye, hezaran donemên erdî hatîne sotandin, rêjeka zora daristanê ji nav çûye, sedan gon hatîne çolkirin û xelk naçar e li niha wê ve desta ji rez û baxên xwe jî bi yekcarî berden û ev hêke dibîte eger ku jiyana rojane ya wan gundnişînan di vê qeyrana darayî de beref aloztir biçît û sercem xelkê deverê dê bi bahir bin ji berhemên xwemalî. Îsam Abdurehman, Badînan, devera Amêdiyê.